Evde döneme kuambejin kayım aslında deser şaradar ya cizira botan. Daha zaru şazdan, o daha zaru nuzdan. Val her du döneme ku kayım ambejin hati deser vina gel irada gel xaskerine de. Ambejin bıxuara çeynan, bıxuara ambejin politikaya şarı taybet enan, bıxuara ambejin tündü enan, bıxuara aslında ambejin qade kujin iru bıkarıp ede de ambejin nefeseke ya da ambejin xua bıkarıp ede idare beke avqat hemu jidest jinan da dərxistin. Ambejin iru cizir be beryan ha neh salan şereke bajara hebu, reveberin xaseri hebun. Biştin var ambejin şeri ambejin neheliştin ku şaradariya cizira botan xabat eke jibu vi bajari bikin. Jibeku bajar ambejin hemu altyapiyen ve hemu taxin ve hatibun xerakirin. Malin vi geli hatibun xerakirin. Neheliştin ku şaradari xizmeti jibu vi geli biki o kayyum ve demihat. Destbekirine kayyumi zaten pişti xaseriyan bu. Daha zor uşağızdan bu. Düve deme de ambejin hayal roja iruj evneh salın gelek taxin li cizire ambejin heyecan altyapiyen ve nehatına çekirin. Heyecan gelek mehalan bi harriyen, bi zıbısanın bi harriyen, bi havinancı rubri tuza dimenin nehatına çekirin, u nayı çekirinci. Jibeve qası kayyum hizmete kujvi gelire geri ambejin tine ışıklandırmaya dinava başaranda, onayı dinava başaranda pek inandına. O ambejin alen Türk bayrağı Türki le darxistine o fıtraven Erdoğan le ambejin neva suke dedane. Dişte gidi jibu vi geli ne kirine. Yani mesele de jigu kayyum aslında destbekirin ne de parça ge politika işaret taybete be ambejin ve pişti xaseriye o hatta nahaji hash sal neh sal davi edene li servi bajarid ambejin tevahi bajarin Kurdistan ile bas li cizireji politikaya ki pir cuda temeşandın. Tine megut ya hizmete ku vi kayyumeji vi gelire kiri Ale Türkî li ambijin cadde kulanên cizîrê de daliqandin û fetraven ambijin wênên Erdoğan li darxistine tişte gidî ji vî gelîre nekirine xwestine ku di hêla hişmendiye psixolojîk ambijin ser vî gelî de şerê psixolojîk bidin meşandin heta niha ev kirine van peyn salan de tahribatên pir mezin hatine kirin ambijin aburiya ku ji şaredariyê te ji bu gel tên ravestandin kayyuman heya niha ji bu bejevendiya xwe ranta xwe û bembêjin pêşkeş kiriye û dimeşînin yani îro qadên ku cizîrê qadê ku gel pêwîstî pêle heyî heta niha nehatiye kirin heta niha ku ne qadê ku embêjin ciwana ne civakê ne jinan vê kayyume ve her du döneman de cizîrê tiştekê nekiriye û tine li ser embêjin nirxevî gelî psikolojişare psikolojik û taybet didim eşandim. Yani her şaradariye ki kuambijin di bünyada te avakirin asıl sereke şerimendiye politika ambijin qaden jina te vekirin merkez ve te vekirin lebes ambijin ji daha zoru şazdan hatta nha kayyuman qade ku ambijin jin te de bikarı xo bigihini jini ku rubri tündi diminin hele psikolojik de diminin xo bigihini ge tıqat neheliştini veki ku ambijin qade ku saziya sitiya zin hebu li cizireya jina او ستیازین امبیژن ده هزار و شازدان گرته بون لبز ده هزار و نوزدان دیسا هاد وکرین پیشتی و قیوم دیسا جارک دی هاد و به هاتنا قیومان را نها امبیژن به قدن قولاری شنخ یا بره حتیجه آتان دور وکرین آنها اوکی که اوان دگوتان جنین اق ten xebatan dikin û gur xwe politîkan dimeşin. Yani qadeke ku ji bo jinan bikare tiştekê bike li wê saziyê de nemaye. Navê wê heye sitiya zîn lêbez navaroka wê vale ye ji bo jinan bibe alternatîv ji bo jinan bibe nefes ji bo jinan embêjin tiştekê qadeke embêjin tekuşîneke li hemberî
tündiyel ser jenebe de ne heliştine jene ku de hela psikolojik de ambijin xadi le psikolog an der bikeve o hebin au der jene heliştine yani helişt navaruka heliştine vala her oha bişenk sağlık ocağı jere dukutan her bu ceh dermanxane jena au der jene ha kapas kerine ambijin qadin dina ve hem şaradaride hem cuda Kadın kuşbu jinan hatta nahati vekirin hemu ji destin embiji hem ji şaradarti destandine hem ji jinin ku divi bajari de va heş salin davi de rubri politikayın şere taybet tündiye istismare her va hemu politikayın taybet dibin jinan be alternatif u be nefes heliştine iru kadeki ku nine jin biçi xo bigihini ki jibu ku embijin prizgir Rekin xwa bidi çareserkirin ya da xwa weken bijin weki maleke ya xwa bigihinigi ne heliştini hamu bi bünya AKP'de bi bünya kadın kolarin AKP'de didin xabitandın. Proje ku jibu jinan ben avakirin sereke dınava embijin qada şaradartiye de bünya şaradartiye de şermendiye jine yani veki embijin kadın danışma merkezi bir avakirin her uha personeli ku dışaradariye de veki embijin temsiliyet da eşit temsiliyet jaradı bejin bekin denga hev de qadın ku embijin parkin jibu jinan heşte adare bevin vekirin embijin jine ku lehemberi tündiye embijin istismare ambijin hişmendiye psikolojik de mağduriyeti jiyan dikin jibu jinan veki ku ambijin kadın konuk evi projesi heye lüve dere av be avakirin jibu jinan her vay jibu juanan ji kargehen juanan ben vekirin çünkü iru ambijin vi bajari de juan pırhene nüfusa vi bajari hamu juanın lebez juan tede qade ku ku xate de bibine bu kar kareke bike bu kar ser xwa bisekene avqat ne helişne u ne hatı avakirin jibe ve qası eme jibu juan anji qaden her yem bijin xate de rahat xate de bijin de hela hişmendi psikolojik de xwa bu kar bide rünüştandın u hişmendi xwa bine lüve qade ji eme bidin avakirin u kargehen wan ji bidin avakirin jibu jinan em bijin Şivaniye jina hevderin xarın te çekirin jinin ku iru bijin qadın va ben vekirin veken bijin çandınya neva buhçi de seracılık ben vekirin yani her uha projen jina ve berfrahtı ji servez edetir bibi em hali hazırda ev proje ji bu jinan hene em bijin yani Emetinine kullanan pakaj bikin emil hemberi tiryaki hemberi uyuşturucu anji sekneke danın u berhaji bidin u takuşin ayji mazıntır bikin emem yani barek vi bajari barek gele girene cizir be naslama xwa be çanda xwa be ambijin zamane xwa u naslama xwa bajareke pir qadime u navu dengeji emej bu ambijin çanda zaman u tekuşina vi bajareji lehmberi ve xabat bidin meşandın projan bidin avakirin vi geli ambijin bajare cvake cizire gel asas girtin jin asas girtin rüspi sazi u dezgehin vi bajare asas girtin re eme şaradariye ke bi gel rareve birine ke asas bigirin bi cuan rareve birine asas bigirin netine ku ambijin de hev şaradar u ambijin gel komik ya meclisi netine ev bi hemmu pekaten vi bajari bi cuan bi jinan u bi ruspiyan re ev bajar vere ve bibin ji bu jini ku me gut wek ambijin li hemberi tundi diminin u bi karin xwe bigihinigi wek ambijin reqameke telefonê hebe ku xwe bigihinigi jere dibin alo şiddet hatı em ê bidin avakirin jinin ku netine bi tundiye her wiha ambijin di mal u di nava kar de u di nava ambijin civakê de rubriye her politikaya bibin ev telefon jibu jinan ve vekiri bi jinin xwe bikare bigihinin ve telefonu her wiha cizir yani ambijin bajareke havinan
per germe vimeli deji hem kampanya jubuveji bevekerin hem juvak şaradarji emi cizire be hişinat diye de bekhemelinin jari jvi ben kayuman bistinin kayuman suyeki adare reki ser goyavan u rekin Ankara heneki armancamın ev buku Cuhancı edi daliye reveberiye de heneki rolü misyon bigiren. Yani em de zanın, Cuhan de her kaden tekuşin edi cihdi giren, lebele demeku mijar dibe reveberin, angu kada siyaseti, heneki veki ku embejen Cuhan, heneki veki embejen tecrübeye ve tüneye, angu divi ali de heneki kiyemen, letenlerin, lebele ne olsa ya, min xas ez ve nerin hineke bidimiş kandın. Yani jiber ku ev nerin hineke nerin o pergale ya, u nerin o lehember juan an hineke jiber ku juan hezeki nune u nujenin fikrin nub tüm bukharetinin, jiber ku hineke en becin destlat dari ji an gu pergal ji hineke jiber nerin o juan an jihvara veki khatere de bine, jiber ku hineke hişmendiye wan hineke en becin klasike, dixazın lser çanda bere hineki xo berdağın bikin nakhazın tıştı nu juana veki astengi derkevin peş hineki jiber ve nerina veya juanan udina ve siyaset edi hineki bi mantıqı mürub beca jakuban angu mürub dikari veki jaron tokrat ji nezik biba yani duya ali de nakhazın hineki o profilin juan u ben u hineki tışt bu guherinin angu jibu peşketina civaki u hineki en bejim pırzirekken dünyayı yen gelenperi angu en bejim veki pırzirekken ne tene civaki yen huazayıcı hineki nezik bi ben nakhazın o tışt jibu ab bin astengi jibar ku desladdari ya ku em dizanen hineki mevcut heyi hineki lisar berjewen diyen hineki zümreyan te avakirin büyü avayı temeşandın nakhazın juan de hinek dıştan da cibirin yani paradigma me bixweji di vî alî de jibu juanan jibu jinan ciyeki fireh vekiriye temsiliyeteki em bijin hevpar yani zikarim veki hevserukati ji ve binim zaman yani ev hineki modeleki nue di dünyaya de ku ez bawerim ku de dünyaya de ji biber rol model u ku buye ji duy ali de peşketinin nu de bixwere bine u gelek ji veki minak bigirin yani ev tişt ji bu me giringe ji ber ku ez bêjim siyaseta Kurdan hineke bi vî awayî de bimeşe û bibe mînak ji gerek em li vê xwedî derkevin ev hişmendiya ku min got hinekî li ser ciwanan hinekî li ser jinan hinekî em bêjin zumreyên di nava civakê de ê ku tên asteng kirin ji bo pêşî li van bê vekirin gerek em pêşî li vê vekin gerek em pêşengiya vê bikin û ciwanan jî di nava siyasetê de û qadên jiyanê yen civakî de jî em hinekî ciwan re ji qad vekin û ez jî dixwazim wekî kesekî ji bo vê bibe mînak û ku di vê dema dawî de me dît yanî ev modelekî di nav siyaseta Kurdan de dê were esas girtin bawerî li ciwanan heye ev bernamzetên me yê ku hatin namzetên me yên ku hatin hilbijartin jî em dibînin ku bi rêjeyekî bilind tev ciwanin ev mirov kêfxweş dike û ji bo peşerojê jî ez dibêjim baweriyekî dide mirov yanî heviya me ew e ku dê serkeftî derbas bibe û em bêjin reveberiyên xwe cihî wekî qadên xizmetê dihatin dîtin yanî ji bo gelek angu civakekî xwe bi xwe reve nebe û ne xwedî statuyekî bi wî ayî be midaxaleyekî hade kirin ji bo nekare polîtîkaya xwe angu xizmeta xwe bi xwe hilberîne û lebelê tişta ku hate kirin çi bû tişta ku bi destê qeyûman hat kirin hinekî ne tenê îrade teslîm girtina em ji radestkirina îradeya gelekî bû hinekî ev sed salên ku kumara Tirkiyê de ew polîtîkayên şerên taybet ên wekî asimîle kirinê qirkirina çandî hinekî yanî di van deh salan de gihaştin lûtkeyê û ez dibêjim bi rêya qeyûman ev li gur pratika 9 salan zêdetir li gur wan encam girt lebelê em dixwazim vê bêjine wan yanî ew şer û polîtîkayên wê yên qirkirinê bi taybetî li ser çi bûn li hember kê bûn yanî hinekî gerek ev bên zelal kirin
Yani hebuna civak eki bi zimanê ve bi çanda ve bi dîroka ve û hinekî bi siyaseta wan a va bi salê dawiyê xwarê ve birînê ve bî. Ji ber ku bi salê dawiyê hinekî daliyê xwe rêvebirînê de. Angan bêjin rêveberiyên xwecihî de hinekî statuyekî xwecihî bi dest xistibûn û civakekî bi xwe bi xwarê ve dibir. Lêbelê ev hinekî daliyê desthilatdariyê ve wekî kemasiyekî a wan ku wekî em bêjin qadekî ji vê civakê re vekirî dîtin û midaxaleyekî hat dekirin. Lêbelê ji ber talankeriyê, ji ber diziyê û ji ber ew şexsên ku wekî qeyûm dihatin vir derve politîkayên dewletê bi xwe hinekî ketin ber ketin di pratîkên hinekî dizî û talankeriyê de û millet zêdetir xîzan kirin û millet zêdetir em bêjin daliyê aborî de jî perîşan kirin. Ev ji bo wan hinekî wekî bertekekî mezintir derkeve. Yani pratîkekî bi awê derxisûle û gelê kur ji ber ku di vê alî de ji xwe ew însanên ku ew hêzên desthilatdar yên serdestê ku em bêjin bi va politîkaya xwestin îradeya bindest bikin desteser bikin gel ji xwe tim jî dev ji vê berneda ku her hilbijartin dîsa bi îradeyekî xurt bersiva wan dan. Li hember vê em ê çi bikin? Li hember vê ev politîkayên ku dewletê bi taybetî li ser ciwanan û li ser jinan. Hinekî daliyê em bêjin çandî, daliyê hunerî, daliyê zanîna xwe ya dîrokî ango perwerdehiya wan bixwe, hinekî astengiyê li hember wan derxistin, ango ev deh salê dawiyê her çiqas girantir kiribin jî, em ê wan qadan xurt bikin û bi taybetî jî. Politîkayên dewletê yên taybet, şerê taybet, dixwestin li hember ciwanan, hinekî em bêjin ciwanan berê wan bide aliyek din, hinekî ji rastiya xwe û cewherê xwe derxin û dûr bikin, em ê hinekî vê dîsa esas bigirin û ew qadên ku dewletê xwestin bi valahiya siyasî û bi valahiya çandî bixwazin bi asimilasyonê û politîkayên pişaftinê hinekî dagirin, em ê wan qadan dîsa bi çand û xwezanîna civakî bi xwe dîsa dagirin. Yani dema ku ez dikarim vê bêjim. Yani dewlet hinekî vê mantiqê jî ez dibêjim lê digire. Zanistên civakî de dema ku mirov dibêje çand rêveberî jî tê zanîn. Yani rêveberî jî di nava çandê de cî digire. Yani çand bi xwe jî hinekî rêveberîn e. Yani rêveberî di wî alî de ji bo civakê tiştekî girîng e û em van tev de bihûnin û di wî alî de hassasiyetê civakê, hassasiyetê civakekî ku rûxmê politîkayên şer hinekî hebûna xwe dixwaze diyar bike û ji bo wê li ber xwe dide, em ê hinekî qadê ji vê re vekin ku nekarin vê civakê ne asimîle bikin û ne jî hebûna xwe ango hebûna wan bînin astekî a înkarkirinê û lêbelê ji xwe di ferqayê de ne ku ew înkara ku 9 sala dihat kirin van 10 salan de girantir kirin jî bêfeyde ye, gelê kurd li îradeya xwe xwedî derdikeve û dê vê hilbijartina pêşiya me de jî ev bersivekî bixurttir bê dayîn dîsan.